Temaşevanê hêja hûn bi xêr hatin bernameya Kurdî hîn dibim. Di bernameyeke nû de dîsa em li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja em ê îro jî li ser biwêjên Kurdî li biwêjê hêja em ê bisekinin. Hevalê me jî li hêviya me ne. Hûn jî bi xêr hatin. Xêr mamoste. Hûn baş in? Baş im, Xwedê ji we razî bê, spas dikim. Belê me got çi? Me got em li ser biwêjên Kurdî disekinin. Biwêj çima muhîm bûn di ziman de? Ji ber ku gelek caran maneyên wan mecazî bûn, ne maneyên ferhengî bûn. Ev jî hînkirina we belkî mecbûr dike. Ne weye? Wextê ku em maneya wan nizanibin maneya mecazî, em gelek cara baş fêm nakin. Em dîsa ser navê xwe binivîsin û em ê dest pê bikin. Biwêjên Kurdî me got. Ez dixwazim mînakê bidim. Mînake belkî we jî bihîstiye. Dibêjin filan kes kurha vira ye. Çawa? Kur an jî kur bi du şekla tê gotin. Kurha vira. Kur we bihîstiye. Kure an jî kur bi du şekla tê gotin. Derin. Derin. Kerem Na ew kur e. Na ne ew kur e, ne ew kur e tişeke dî ye. Kerem bêje. Fiçi mîna fiçi Ji bo Tirkî dibêjin çi? Demirci ocağı an jî çî dî heye navê wê? Belkî navekî wê cuda jî heye. Demirci ocağı em bêjin. Ocak an jî kur an jî kur e. Dî sê şekla tê gotin. Demirci ocağı. Yani ew dera ku demir tê de dihelênin, li demir dixin. Ji wê dibêjin kurdî kur an jî kure di şekla tê gotin. Ji maneya vê çi ye? Kurha vira an jî kurha vira ye. Çi? Yalan dolan mı? Er yani insanê ku zêde derewa dikin. Yani dibêjin filan kes nabêjin filan kes derewker e zêde. Yani zêdetir maneya wê îfade dike. Bi filan kes kurha vira ye. Yani Tirkî dibêjin çi belkî dibêjin mangalda kül bırakmadı. Belkî ew ke nêzîkî wê ye. Belê. Yani 24 saete tavêje li ser lingekî 100 derewî dike. Vî şeklî ev jî heye ne ser lingekî 100 derewî dike. Yani wek bi saniyeyekê de Xwedê bêle gelekî zêde tavêje. Ji bo însanê zêde tavêjin em dibêjin çi? Kurha vira yani çok yalan söylüyor. Mamoste ji bo vira tiştê ku ne rast in dibêjin ev vir e tiştekî wisa dibêjin. Erê malûma ji xwe vir çi yalan daraw tirkî. Vir jî û daraw jî her dik jî bi tirkî çi em dibêjin yalan. Yani dibêjin vir virker an jî viroker darawker yani yalancı. Newê. Belê dixwazim yeke dî em cana dibêjin çi mû bi zimanê min vehat. Mû bi zimanê min vehat. Min ve hat. Li vê derê çi nizanin? Mû belkî hûn nizanin min. Tüy. Mû çi ye? Tüy. Tüy. Tüy an jî qil. Kıl. Qil. Ama Yani tüy jî tê gotin. Yani tüy maluma ji bo pirtika jî tê gotin. Yani pirtikê mirîşka eloka ji wa jî dibêjin tüy. Lê belê qil an jî mû yekî tenê ye. Tenê. Yekî tenê ji bo mû Tirkî dibêjin qil çêtir belkî tê. Dibêjin mû bi zimanê min ve hat maneya vê çi ye? Kerem ke. Mamoste dilimde tüy bitti. Ev Tirkî dibêjin çi? Dilimde tüy bitti. Dilimde tüy bitti. Yani min ev gelek cara ji te re got lê tu fêm nakî. Ji bo ku ji bo însanê ku ji peyvê fêm nakin, ji teqelî fêm nakin em ji we re dibêjin çi? Em em dibêjin min ev sed carî ji te re got mû bi zimanê min ve hat lê dîsa tu weke xwe yî. Yani tu naguherî, tu ji peyvê fêm nakî. Em vê maneyê dibêjin. Ev û Tirkiyek an Tirka an Kurda yekî ji ev girtiye. Yani muheqeq yekî ji yekî girtiye. Lê êdî bi Tirkî jî cudatiyeke wê dî heye. Tê ku Em zarok bûn, mesela bîttî manaya wê çi ye? Xilasbûn jî heye. Êdî wextê ku mesela bi tirkî digotin dîlimde tüy bîttî, min ji xwe re min digot ya mane mû bi zimana ve tune ne çawa xilas bibin. Yani maneyeke wê min got pirsgirêkek di vir de heye ka çi ye? Êdî wextê bi kurdî jî dibêjin mû bi zimanê min ve hat, ez ji nû min fêm dikin ku bîtmek heye tir yanî turemek yanî yeşermek tirkî tir di maneyê hene. Yanî qey zêde wextê însan biştexilin belkî Mû bi ziman ve tên nizanim. Belê di vê maneyê de gotiye. Yeke dî li ser mûa dîsa nizanim we bihîstê ne na. Dibêjin çi? Dibêjin filan kes mûa an jî mûyan ji mara dike. Mûan ji mara dike. Belê. Mamoste maran çi ye? Mar, mar değil mi? Mar, Mar, yılan, ha, mar. Em binivîsin. Mar, yılan. Ha yılan. Tirkî yılan. Ê ku vê derê nezane muwa ye. Muwa. Mu. Muwa. Ev em dibêjin çi? Pêveke kelijandinê dibêjin. Yani Tirkî kaynaştırma. Kaynaştırma. Keribê muwa jî, keribê muya jî. Yani hem ya hem a her dik jî tên. Ji xwe wa. Belê her dik jî têne gotin. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin rûyê min an jî rûyê min. Yani rû wê, rû yê. Yani ew yê û wê têne guhertin. Yani Tirkî dibêjin yê seşene. Di Kurdî de jî sê çar tîp hene ku dikevine navbera wa de. Yani duê derê jî peyv mû ye. Belê dibêje filan kes mûa ji ma re dike yani mûya ji ma re dike. Çi yê manayê? Yani ji bo insanê bi kêrhatî yê jêhatî tê gotin. Ne ya? Wê hiç Mîna min. Yılanları birbirleriyle barıştırmak anlamında mı? Yılanları bile birbirleri birbiriyle barıştırıyor manasına mı geliyor? Na, ji bo insanê jêhatî. Yani ew qasî jêhatî ye yani herhalde tiştekî zehmet e ku tu mûkekî ji mar bikî ne? Çünkü mû tune yani. Mû belkî tune wekî dî ê bi te ve bidê ne? Yani te gez bike, dev bike yani tiştekî zehmet e. Yani em newêrin metreyekî nêzîkî wa bin êdî ew hê jêhatîtir e mûya ji wa dike. Yani yani pir jêhatî ye. Ne? Yani di nav ez karim bêjim li milê torê li milê zîrê ev peyv heye, ev biwêj gelekî tê bikaranîn. Êdî her insan jî ji bo xelkê dibêjî. Yani mesela tê û bavê min wextê ku em tiştekî nexweş dikin em zarok bûn dibê ew kêrî tiştekî nayên zarokê xelkê muwa ji me re dikin. Yani hûn ne baş in zarokê xelkê baş in. Êdî min ji hevalê xwe pirsî carkî ya min got va dê û bavê min her dem ji me re dibêjin hûn kêrî tiştekî nayên zarokê xelkê muwa ji me re dikin. Me rast hûn muwa ji me re got wela got dê û bavê me jî eynî ji me re wilo dibêjin. Yani her kes zarokê xwe naecibînin yê xelkê pêş dixin. Mamoste Tirkî dibêjin yılanı deliğinden çıkarmak. Mîna wî ye? Em dikarin bêjin ew piçikî jev cuda ye çunku ew li ser peyva xweş hatiye gotin. Bêjin çi dibe tatlı dîl yılanın deliğinden çıkar. Yani bi xweşikatiyê bi zimanekî şîrîn dikarî her tiştê zehmet bikê. Lê li vê derê li ser kêrhatinê gotiye. Yani însanê jêhatî tirkî dibêjin becereklî ser wê sekiniye. Yani bêjin çi? Em bêjin çok beceriklidir. Tirkî maneya wê belkî. Wek ku tirkî dibên ekmeğini taştan çıkarmak. Belkî nêzîkî vê ye, becerîklî. Yanî 100% em nikarin bêjin lê nêzîkî vê ye. Yanî ew jî jêhatîbûn dûr de heye lê di vir de tiştekî dî jî heye. Yanî weke ku bê Tirkî em karin vê bêjin bê tuttuğunu qoparan çêtir nêzîk bê. Tuttuğunu qoparan. Em wê jî binivîsin. Tuttuğunu qoparan. Tuttuğunu qoparan. Lê belê Çi tişta digirê ji cênekê baştir bê ne ye? Her tutunu qoparız. Sıkıntı olur. Mamoste ez mînakekê bidim. Ji xelkê re masî giro, ji xwe re kosî giro. Xelkê re masî giro. Belê. Ji xelkê re masî giro. Masî giro. Ji xwe re kosî giro. Ji xwe re Kosîgiro. Belê li vê derê çi hûn nizanin? Masî nizanin. Masî balık. Masîgir jî balıkçı em karin bêjin he. Balıkçı? Balıkçı yani balık tutan. Masîgir. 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 Balıkçı. Belê. Kosîgir jî kosî ji xwe hûn zanin. Kaplumbağa. Kosîgir kaplumbağa. Kaplumbağacı. Kaplumbağacı. Wekî nare. Wisa dibe. Ecêb çêdibe. Em bêjin kaplumbağa tutan. Kaplumbağa tutan. Araba tutan. Kaplumbağa tutan. An jî avlayan. Ne? Belê maneya vê çi ye? Hesen can tu bêje. Ê ku ji feyda ji xwe re tune ama ji hemû kese re feyde heye. Feydeyê heye ne weye? Belê. Yani ew însanê ku feydeyê nake wî digihê însana. Carna jî belkî bi tirkî dibêjin çi? Mûm dîbine ışık vermez. Belkî nêzîkî wê ne? Belê. Dibêjin çi? Mûm dîbine ışık vermez. Belê însanê wilo jî hene ne? Yani ji xelkê re masiya digirin ji xwe re kosiya digirin. Belê. Tê çi gotibane dibêjim qey? Na ez mîna mamosteyan mum dibine ışık vermez hani. He, erê, ji bo mamosteyê em karin bêjin. Yani ne hemî mamoste ji bo hinekan belkî ne. Wekî dî mînakekê em dibêjin çi? Mirov biguvêşe. Hûn texmîn bikin maneya vê belkî. Mirov. Biguvêşe devê maran îro mar zehf derkeve. Devê maran wê vereşe. Belê. Guvaştin. Sıkmak böyle. Sıkmak. Evet. Ji bo işte guvaştin em binivîsin. Guvaştin. Sıkmak. Ma ji xwe me gotibû yılan. Vereşandin wê bivereşe wê vereşe an jî. Kusmak. Kusmak. Vereşîn. Werşî. Dilê we nexelê. Vereşîn. Kusmak. Îdare kin. Belê. Dibêje mirov biguvêşe devê mara wê vereşe. Mane ev ê çi ye? Yani pir bêmirêz, pir pîs, tiştekî ku zêde qirêj pê ve hebe, em ji bo wê dibêjin. Mesela insanek tê cem we cilê wî, cil û bergê wî, çekê wî gelekî lewitî ne qirêj in. Êdî em em nabêjin pir qirêj bûn, em wênayekê piçikî zêde dikin, em dibêjin tu biguvêşe devê mara wê vereşe. Yani Mar malûme devê de jehr heye ama ew qasî pîs ew qasî bêmirês e tu biguvêşe devê mara jê vereşe. Ew qasî ew qasî pêş ketiye di qirêjê de. Belê. Yeke dîz bibêjim. Em dibêjin şûr simbêlê wî nabire. Belê. Şûr hûn zanin me gotibû simbêl Bıyık. Bıyık mı sakal? Simbêl heye û simbil heye. Divê ev tevlî hevdû nebin. Simbêl çi ye? Bıyık. Simbil? Simbil başak. Simbil başak. Simbil. Belê. Hinekî cuda ne. Belê dibêje çi? Divê filan kes şûr simbêlê nabirin. Çi maneya vê? Dixwazim bêjim. Yani ev qas kibirli ye yani ji bo kibir e yani. Belkî piçik ew tê de heye. Belkî piçik ew tê de heye. Mesela wextê ku insanek zêde karê wî dirê de bê, em bêjin karê wî baş bê, halê wî xweş bê, ti kêmasiyî tune bin û dilşad bê û ji ber vê jî piçikî ew wa te gotî piçikî kibir jî pê re çêdibe. Yani xwe zêde wilo piçikî jî mezin bê xwe qure dike. Ji vê re em dibêjin Filan kes şûr simbêlê nebin. Yani weke tiştek jê kêm tune ye û çikê jî quretî pê re çêbûye. Belê ji vê re dibêjin. Mamoste di Tirkî de mesela burnundan kıl aldırmaz. Tiştek wisa ye? Belkî nêzîkî wê. Na mamoste. Burnundan kıl. Maneya wê ya rastî ev e. Dibe kılıç on bıyıklarını kesmiyor. Mamoste hani Türkiye sütte leke var. Belê. Onda leke yok. Onda yok. Yani êdî ev piçikî dî maneyeke piçikî Tarîzî tê de heye yanî piçikî jî wî rexne dike yanî piçikekî ewa ku dibêjê quretî jî piçikî nav ketiye ewa tu dibêjê piçikî cuda ye ama nêzîkî wê ye belê gelekî nêzîkî wê ye kî digoze mînakê bidim kerem ke. Hirç û govend li hev nên. Hirç û govend belê bijîn çi hirç û govend. Belê. Hirç çi ye? Ayı. Hirç. Ayı. Belê. Govend halay. Halay. Hûn zanin jî binivîsin. Govend halay. Yani halay çawa ye? Tiştekî bi rêk û pêk e, tiştekî bi sîstem e ne pergal e. Lê belê hirç ji wê rêk û pêktiyê fêm nake. Yani ji ber tiştê ku li hev nayên em dibêjin hirç û govend. Ne, yani li ser hirçê jî em karin bêjin bûyêjê Kurda hene ne. Yani jî tu dibêje yekî got te go hirç ev jî bûye bûyêjek nav Kurda de. Belê yeke dî Gulsum Nîn, te re tune. Kerem ke. Jehra marê kur be. Jehra marê kor be. Kor be. Belê. Ez vê dirêjê bibim. Em çi maneyê dibêjin jehra marê kor be? Ku heve tiştek birigî ête mesela bi tirkî tu olsa dükkan senin gibisinden. Desta tune tiştek. Marê kor be. Bêje olsa dükkan senin. Belê. Yani dibêje ew tişt li cem me tune ye. Heke hebe bila jehra marê kor be. Yani jiyan dibêjin bila goştê berêz be. Yani tune ye. Yani em bêjin zerreyek jî tune ye. Marê kor, kor jî tedî gelek mar dibêjin kor in. Te dibêjin kora mar. Ne? Marê kor yani. Dibêjin çawa fêm dikin? Bi germiya laşê fêm dikin. Belê mînakeke dî. Erê bi deng belkî û germî. Kî mînakê bidê? Kerem ke. Nel û govendê xweş reqas e. Nel govendê xweş reqas e. Yani. Ne li govendê xweş reqas e. Yanî dikarê bêje lê nikarê bike ne? Yani tevgerê wî û gotinê wê hev du nagire. Govendê xweş reqas e. Xelkê re dibêje ama ew nake. Belê. Wer yani. Ne li govendê xweş reqas e. Yanî peyvê wî û em bêjin kirinê wî li hev nayên. Yanî dediği ile yaptığı uyuşmayan. Uyuşmayan. Ca em bêjin çi filan kes li hev bûne kêr û panîr. Bûne kêr û panîr. An jî penîr, peynîr. Belê, bûne kêr û panîr. Çi manaya wê? Yanî hevketin, hevketin, şer kirin, xirabî kirin, ne wê? Yanî kavgalı olmak an jî kavga etmek. Mamoste? Kanlı bıçaklı. Kavga etmek, kanlı bıçaklı an jî. Belê, kerem ke. Bûne çatal û zeytin. Ew çi ye manaya wê? Aha nizanim. Ew jî bêje. Ez bê mev derxist, ne? Ew jî bile bê li hev hatine ne çatal zeytin ne. Quşxane û kapax. Ez dibêjim qey bêjeke. Belê ez dibêjim qey bêjeke wilo hê nederketiye. Lê belkî rojekî derkeve ne inşallah. Dua bike ber her derî bêje belkî derkeve. Çatal û zeytîn derneketine. Belê. Di nêz de. Belê. Kî dixwazî mînakê dibî? Kerem ke Hesen can. Ez çi dibêjim, bilûra min çi dibêje? Belê. Ez çi dibêjim, bilûra. Qey bilûra te heye? Ez Bêweje ne. çi dibêjim? He, bwêje yani bilûra te nîne. Ez çi dibêjim? Bilûra min Çi dibêje? çi dibêje? Belê Hesen can, çi maneyê tu dibêje vîna? Yani söylediği şeyle birbirini tutma. Ben ne diyorum sen ne diyorsun. Erê, yani weke belkî ne li govendê xweş reqas e, belkî nêzîkî wê ne. Yani ez çi dibêjim, bilûra min çi dibêje. Yani ev tiştê ku em dibêjin ji hev gelekî cuda ne. Ti elaqeya we bi hev re tune ye. Belê, mînake dî kerem ke. Helî can virnî ket. Helî çand virnî ket. Belê. Helî. Helî çand. Virnî ket. Em Tirkî karin bêjin umduğunu bulamak yani jî hayal kırıklığına uğramak. Ne? Hayal kırıklığına uğramak. Belê, helî ji bo tiştê di wextê xwe de an jî berî wextê xwe çêdibin em dibêjin û virnî jî yê bi derengî dikevin û kêm in çikî ji hevalê xwe ji emsalê xwe kêm bin em ji wa re dibêjin virnî yê ji wa weke wa bin an ji wa çêtir bin em dibêjin helî. Belê. Vînakê jî em bêjin wextê berî wext çandiye yanî zû dest pê kiriye lê belê dawiya wê encama wê baş çênebûye. Di vê derê de em dibêjin Helî çend lê belê virnî ket. Belê. Mînakeke dî kî dixwaze bê kerem ke. Şûna gulê şîlan û gulşîlan. Şûna gulê şîlan û gulşîlan. Yanî ji cihê tiştekî. Yani pê tiştekî daha ew kê. Ha yê ji cihê baş yekî xirabtir tê ne? Belê. Yani belkî bi tirkî dibêjin çi gelen giden arattır ya. Yok ya yani yani gülün gülün yerine deve diken. Belê belê. Yeke dî ez bêjim em ê xilas bikin. Em dibêjin çi? Dewere dewere vî kerî bide vî borî. Belê bor. Geçmiş mi? Ne, ev nekî tişekî dî ye. Ev ne ne borî yanî bor peyveke. Em ji bo çemê piçûk dibêjin. Yanî belkî akarsu. Akarsu an jî dere, nêzîkî dere. Akarsu dere. Yanî ew ava ku însan dikaribe bi linga jê derbas be em jê re dibêjin bor. Yanî ji bo çi gotiye? Yanî em em mane bêçare yan jî halê me piçikî tevlîhev e. Weke ku em em dibêjin em nikarin ji vî halê derkevin, lê ka em ê çawa bikin? Dî dibêjin çi? Dewere vî kerî bide vî borî. Yanî dewerê dî ji nav kar xwe xilas ke. Were xwe ji vê nexweşiyê de derxe. Yanî yanî di halekî nexweş de bi tirkî em bêjin çi? Karin çi bêjin ji bo vê? Gel de çık işin içinde. Gel de çık işin. içinden. Belê. Yani tu tiştekî ji insanekî bi kêw nakî çê nabe. Em dijîn çi? Em bê dewerê vî kerî bide vî borî. Yani ev tişt ev karê me biçekî zehmet e. Halê me xirab e. Belê. Em gihana dawiya dersa xwe. Bi rastî em bi wêjê Kurdî xweş hene. Derseke dî de heke hûn bi wêjne xweş bibînin em ê dîsa ji wê derê berdewam bikin. Temaşevanê hêja em îro jî gihana dawiya Kurdî hîn dibim. Heta bernameyeke dî înşellah em ê dîsa bi hev re bin. Bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.